Silav û rêz guhdarên min yên delal ez hêvîdar im hûn hemî tev de baş in. Bi helkefta ku îsal 20 salên min derbas dibin di nav hunera kurdî de. Ez li benda vê payîza ciwan mam da ku yek ji ciwantirîn berhemên xwe ji bo we hemiya pêşkeş bikim. Wekû hûn dizanin di nav van 20 salan de ji bilî stranên evînî me stran ji bo zimanê kurdî, ji bo jina kurd, ji bo parastina muzîka kurdî û gelek stranên dî yên xweş me ji bo hewa berhev kirin. Me îro xwe berhev kiriye ji bo karekî gelekî ciwan, ji bo canê nemir Zahid Birîfkanî ku mixabin berî koça dawî bike awazekî gelekî ciwan ji bo min pêşkeş kir. Ev berhem ji aranca muzîkjenê bi twana Elî Şakir e. Hevkariyeke navbera bajarê Stockholm û her wisa Kurdistana me ya delal Yek ji baştirîn stûdyoyên ku li Kurdistanê hene bi navê Ton Studio. Li benda karekî pir ciwan bin ji bo guhdarên dengên min, ji bo hemî evîndaran û ji bo hejêkerên strana kurdî. Ev berhem di demekî nêz de wê bê belavkirin li ser qenala min ya fermî li YouTubeê bi navê Narîn Official û li benda karekî pir ciwan bin. Silav û viyan û hezkirin bi we hemiyan.